Piştî ku erdheja Kurdistanê çêbû, me kampanya alîkariyê dest pê kir. Kampanya mehekî ajot. Alîkarî ku hat beravkirin, me kire du para. 75% ê wê me şand Bakurê Kurdistanê, 25% ê wê jî me şand Rojava. Her wiha şandeyek hat çêkirin. Ez û birêz Tîtal Eşîrî beşdarî wê şandeyê bûn. 16 Adarê em çûn Bakurê Kurdistanê û ew alîkarî me gihande komîteya beravkirina wê alîkariyê. Heta ku em wir bûn me çû ciyê erdhejê jî ziyaret kir. Me li wir cî de rewşa gelê xwe dît û em gelekî hestiyar bûn. Ji bo wan jî kêfxweşiyekî mezin bû ku ji Kurdên Rûsyayê alîkarî wana re hat şandin. Me dixwest biçine gelek herêmê erdhejê, lê ji ber ku av rabûbû me nikaribû biçûna her derê. Lê tiştê me dît jî gelek êş bûn. Gelê me yê wir spasî xwe dikir û em jî li vir spasî xwe li tevayî gel dikin ji ber ku ew tevî kampanyayê bûn. Bira her kes bizanbe ku rojê teng em ê hevdu re bin. Em serkeftinê ji bo hemiya dixwazin. Berê serî de mêvanê me ku li ser navê Otonomiya Federasyona Kurdên li Rûsya hatine, li ser navê şandeya wan em xêratina we dikin û nizanin di şeşê Şubatê de erdhejeke mezin li welatê me hat jiyankirin û li vê derê bi hezara însanê me jiyana xwe ji dest dan. Gelek kes hê jî di binê enqaza de ne, cenazeyê wan hê nehatiye dîtin. Ev êşekî gelekî mezin bû ji bo me. Ji wî ku we xwedî derketina we di serî de ser navê gelê Bakurê Kurdistanê em spasdariya xwe dikin. Li vê derê şandeya ku we ji Rûsyayê şandiye îro li Amedê em li gel hev in. Alîkariya ku we şandiye, xêra ku we şandiye di serî de em dibêjin Xwedê xêra we mezin bike, Xwedê qebûl bike. Ev xêra ku we şandiye, ev alîkariya ku we şandiye em ê li vê derê gorî pêwîstiyên gelê me çi be hin di hêla xwarinê de, û îhtiyacên pêwîstiyê wan ku bi çi be em ê li vê derê amade bikin, em ê yek bi yek ser navê we bidin belavkirin. Elbete ev dayanişma, ev piştgirtin ji bo me tiştekî gelekî girîng e. Ji ber ku em îtifaqa me, yekîtiya me em li ku derê bin, ev îtifaqa me, yekîtiya me Belkî em nikarîbin miriyê xwe vegerînin lê ev alîkariya we wê bibe belkî dilopek alîkarî ji bo êşa malbatên me. Careke dinê em ser navê gelê Bakurê Kurdistanê spasdariya xwe ji we re dikin. Silav û rêzên xwe ji Amedê heta nekî gelê me li Rûsyayê li herêmê li Rûsyayê yê ku ev alîkariya şandine em gelekî spas dikin û jî bi xêr hatin ser sera ser çava hatin. Xwedê saet we re. Em jî gelek şane wekî îro em hatine vira seba vê pirsê wekî em alîkarî bidine miletê xwe, miletê me ketiye rojeke hesa girîng û her bendekî ku îro alî xwe da alîkarî şandiye em seba wê ya cewdar in û em zanin em didine kê de seba çi didin. Û ewa xêreke pir mezin e û digihîje giş kurdan dijî. Her kes endama xwe de, alî xwe de evî alîkarî şandiye û em pir pir razî ne ji we, ji miletê xwe, ji miletê Diyarbekirê ku em bira ne, em bin qebûl kirine, em jî pir razîbûna xwe we re dibînin seba vê pirsê. Sax carekî din em dixwazin bêjin ser navê Kurdê Rûsyayê em îro birin alîkarî me derbas kiriye heta Diyarbekirê. Milet bêdeng nema. Em sersaxî dixwazin ser navê Otonomiya Federal ê Rûsyayê em hemî dixwazin sersaxî ê ku canxor bûne ji birîndara re şifa dixwazin û dîsa carek ev rewşa di erdhejê nîşa kirine re bû nîşan milet bêdeng namîne, milet tiwaq e. Eva êşa me ye, êşa hemû miletê me ye û ê ku miletê mayîn jî cangor bûne em sersaxî wana re jî dixwazin. Xwedê wan roja êdî neyîne me re lê dîsa jî dixwazim bêjim ez gelek şanahekî milet tivaq e û bêdeng namîne. Spas.